Mûsil navenda parêzgeha Neynewa hê jî di destê DAIŞ'ê de ye û pirraniya çekdarên DAIŞ'ê li navenda bajarê cîgir bûne. Ji bilî navenda parêzgehê ku malbenda sereke ya DAIŞ'ê li Iraqê ye, ji jê Deşta Neynewa, Bakur û Rojhilata Mûsilê jî di destê wan de ye. Bi taybetî li Wankê, li Başîk, li Bertile, li Hemdaniye û Nemrûdê mane. Li rojavaya parêzgeha Neynewa jî bi taybetî li sînorê qezaya Şengal, li gelek cihên başûrê Şengalê li Til Qeseb, Til Benat, Sîba Şêx Xidir, Koço û Gur Uzêrê mane. Li qezaya Tel Eferê jî li Hemdat, Qehtaniye, Qeyrewan, DAIŞ bi hemû hêza xwe tê de maye û qet jî naxwaze bi bê şer wan deveran vala bike. Bi heman awayî li başûra Mûsilê jî li Mehlebiye, Hemam Elîlo şore heye. Li başûra rojavaya Mûsilê jî DAIŞ li Beaco, Til Ebde û Hezrê maye. Koma êrişên ezmaniyên hevpeymanan di hefteyekê de nêzîkî 10 êriş in. Lê eger hes bi velivîna serbaziya çekdarên DAIŞ'ê were kirin, êrişên xwe zêdetir jî dikin. DAIŞ ji tirsa êrişên berdewam yên balafirên hevpeymanan çendîn tûnelên dirêj û veşargehên mezin çêkirine. Tûnelên DAIŞ'ê hetanî radeyekê wan dikare biparêze ji bombebaranan, lê gelek caran firokeyên hevpeymanan tûnelên wan bi ser wan de diherifînin. Ji destpêka îsal ve heta niha firokeyên hevpeymanan li Başûrê Kurdistanê li derdora qezaya Şengalê û li eniya şer li Xazir û Guêrê zêdetirî 100 êriş bo ser DAIŞ'ê pêk anîne. Hejmara çekdarên DAIŞ li Mûsilê nêzîkî 5000 tê mezendekirin ku di dema du salên rabihorî de zêdetir ji vê hejmarê di encama bombebaranên firokeyan de û şerê bejaiyê pêşmergeyan hatine kuştin. Ji koma axa Herêma Kurdistanê tenê 2% di destê DAIŞ'ê de maye ku ew jî dikeve sînorê parêzgeha Neynewa ku tê hêvîkirin li gel êrişa berfireh û hevbeş ya Pêşmerge û Artêşa Iraqê û hevpeymanan bo navenda Mûsilê DAIŞ ji binî ve were jinavbirin.